Bîneran dem baş bît. Ev bû dema çendîn roje hewa paqijkirina jîngehê dest pê kiriye. Zêdetir ji her bermayîkekê ev şîşên vexwarinên kiholî dihêne havêtin. Em dê dîvçûnê keyn. Erê boçî zêdetir ji her bermayîkekê ev şîşe dihêne avêtin? Dibêjin mesafeta 3-4 kîlometreka me ve sê roja me paqij kin. Pitirî ew gelêşê me rakirî cihê daxiye ji hemî bitlêt kiholê û meşrobê bîn. Ji bilî çewê çendê jî ku kareseteka mezin jîngeha giştî tîro kire ku mixabinî ev billa pitiriyan şikestîne nav ez şîn bêjim te ev bermayîkê me bû ma wan sê roja lê day ez şîn bêjim 40 sadê li vê deverê bitlêt malê kiholê bîn meşrobê bîn me rakîn û pitiriya eger ew jî arîşe nebî ew bî me rakê bes lê mixabin gelekî şona şikandibin ku ew jî berbîne ketine pir pir nav serûştî de ku di paşa rojê de eger sinorek bo vê çendê neyden di neswê barêm ev axir di hemî nazok bit êdî keskatî lê şîna bit dibit egerê peydabûna çendîn nexweşiya li deverê. Xwedê ew pa me tîmekê hazir kirî bo vî karî mista min ber berdewam kar kir çikî soba warzê biharê ye û Newrozê ye. Tîmêt me berdewam in ser vê yekê dê her sê rojê Newrozê û dê danana hawiyê jî berdewam bit. Bes li vêrê em daxwazê ji xelkê xwe dikin ew hawê me yê deynatîn wêrê bo jîngeha me biparêzit bo bo cihekî paqij bit û xweşî bit ne tu cihekî gilê ji ser cadê bit û xelkê me Ew şîna gilêşê xwe bavê ser cadê bila bi xwe bêxe hawiyê ve da tîmê me bi sanehî bêt rakirin ew gilêşe.